Yastar, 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 jin azad be bo azadiye. Bi duruşma jin jiyan azadiye emê di heştê edarê roja jinan a cîhanê de li qadan bin. Li Êlihê di saet 13 de li Parka Yılmaz Güney. Li Şirnex Slopya di saet 13 de li ber dibistana Cumhuriyetê. Li Wanê di saet 12 de li Parka Dabbaoğlu. Li Sêrtê di saet 13 de li ber avahiya bajêr a HDP. Li Mêrdînê di saet 13 de li ber Parka Karayolê. Li Dêrsimê di saet 17 de li meydana Seyit Rıza. Li Amedê di saet 16 de li ber Parka Roboskiyê. Em tên gel hev. Em ê berxwedanê mezin bikin ber bi azadiyê ve bimeşin.